Plana rizgarkirina Zaxo li nahiya Derkarê dihête danan. Der encamê du kombonê nihînî li ser sê grûpan hatine belavkirin. Serhildana cemawerî dijî rejêma Be's li Zaxo dest pê kir. Nîşan bi nîşan, barega û çekên rejêma Be'es bi kar înayn, hêşta di nav hizrên wî de tomar kirîne. Bêjît, ne ji bîr diket û ne jî ji hizrên wî dûr dikevît. Sê mefreze, êk bû merkezê şurtê û êk bû dahêra emnê hingê me digotê û êk jî bû rêkxirawa Hizba Behs. Û roja dîtê roja 13 me dest pê kir saet 4 êvare me dest pê kir xîlalê du saeta de dam û dezgahê Hizba Behsê ji derekarê hatin ramaliyê. Û em bere û pêş vêca çûyîn bo Zaxo û Batîfê. Xwişka min a biçîk bî. Ev ya şwê master bî, ev a dî şwê master bî wisa teselsül min ê deynatên. Ev a dî master bî û ew ê ewilî jî ew babê min e. Cenazeyê çar xwişk û bavê xwe di rêzekê de veşartibûn. Ji aliyê Rêveberiya Şehîd û Enfalkiriyan ve hatiye piştrastkirin. Ev xêzana xelkê Zaxo, xwedana mezintirîn qurbaniyên serhildanê ne li devera Behdînan. Bavê min derketibî bi şev. Gel xelk û miletî serhildan dikirin. Siharê hate malê ela esas em ê têştê deynin ber xwe em ê nanekê xwe got nanekê bidin min da ez bizivirim biçim eve û tu bi fixanî ket. Pitiriya wan serhildan dîtîne û beşdarbûyên wê ne. Li bazarî bi dîv bersiva wê pisyarê dadgerîn. Erê ewa serhildan bo hatiye kirin. Şiyaye armanca xwe bi dest vebînit? Ev berheme yê hingê ji desthildanê bi dest me ket. Çi bi dest me ket? Hema ev şe'be û ev aleme û pêşmerge hene rabiya ser xwe da çi bi dest me kevit? Hingê em bêjin ma mu dest me ketiye. Rica heker em bo xwe bihêlin, heke em bo xwe bikin, Xwedê gelek dest me ketiye. Xwe çawa dest me neye? Em ê bûne dewlet. Dewlet ke cîhanê xwe ev xweşî ev azadî tê de tê de nîne. Xwedê ne li Iraqê heye, ne li Îranê heye, ne li Tirka heye. Elhamdulillah. Belê xwe bidî xelkek çê tê temîn sere xwe şarî de ragirt, mala xwe de biste binive. Ma nev hemî dewlet serê ha wê raperîniye. 28 sal li ser rizgarkirina Zaxo derbas dibin ku li rêkeftî 13 heyvasiya sala 1991 Zaxo ji bin kontrola rejêma Be'es derket û hate azadkirin. Hikûmeta Iraqê li vî bajêrî ji çwar aliyan hêrişî ser xelkê di nava bajêrî de dikirin bo hindê careka dî heybeta destelata xwe vegerînin. Lê xelkê serhildan encam da û heta noke pitir ji 20 kesan wekû şehîdên serhildanê li Rêveberiya Şehîd û Enfalkiriyên Zaxo têne hejmartin. Yûsif Musa Rûdaw, Zaxo.